Beledem baş vidar ve kebejim ku kampanya Zimanê Kurdî êdî starta wê ji Amedê bi beşdariya neh partiyên siyasîyên Kurdî dest pekir ku yek ji van partiyan jî Partiya Demokratîk a Gelan HDP niha li gel Hevserokê HDPê Mithat Sancar ez ê biaxivim ser armanca ve kampanyayê û bi Zimanê Kurdî cara yekemîn belkî ser ekranên Rûdawê em bibînin ku Hevserok bi Kurdiyê biaxive bi xêratî. Sağ ve xêr û serçava. Mamoste vê pirsim ji ber ku tê Kurdî biaxivî em wekî mamoste der lêre. Bêje mamoste wî rast e. Armanca ve kampanya çiye û nevekî HDP xwe çawa tevlî vê xebatê bikin. Da em ne tevlî vî xebatîne, em li navê vî xebatîne ev neh partî hevre û du platform ev kampanya organize kirine em jî li nav wî de ne serî de em li virin ev kampanya armanca kampanya du dixwaziye yekemîn em dixwazin bira Zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û ya duwa em dixwazin bira Zimanê Kurdî bibe zimanê perdeweyî Perwerdehiyê belê rast e ji bo wilo niha em kampanyekî dest pê dikin û ji bo wilo ji bo wî em ê bixebitin em ê tekoşîn bikin hevre bixebitin çi hewceyê em ê hevre bikin. Vê pirsin û nevekî HDP bi hemû şiyan û îmkanê xwe wan tevlî di vê xebatê de cî bigirin çünkü dehan bajêr hene navçe hene gund hene û nevê kampanyayê çawa bimeşînin arman çend milyon îmze Valla em dixwazin ya jî platform esas sahibê vî kampanya platformun em jî şirîka wan in em pevre dixebitin em dixwazin hemû Kurd bere îmza bidin li ku jiyan dikin bere bikin li vir li bajar li gund li derve li diaspora li başûr li rojhilat li ku jiyan bikin bere bikin em dixwazin ama hemû Kurd bere îmza bidin. Sınıra wî tune ye, sınor tune ye belkî milyonan em dixwazin bera ne tenê li Tirkiyê li vir li Bakur belê li hemû Kurdistanê û bajarê welatê êdî li ku de Kurd jiyan dikin û li ku de Kurd hene em ê vê kampanya li wan dera jî bimeşînin. Başa we wekî HDP bawerim dest bi perwerdehiyekê kir di nava xwe de hûn jî tevlî vê perwerdehiyê dibin di vê perwerdehiyê de kê cî digire çawa bimeşe ev perwerdehiyê wê niha hevanê me hene ev organize dikin ev perwerdehî niha em destpêkirin bi çarset endamê me partiyê vekîl jî hene li nav wan de endamê meyaka jî hene danişman jî hene niha li serî de 400 xwendevan hene ji bo perwerdehiyê duvre wê dewam bike em dixwazin bera hemû hevalê me xebatkarê me endamê parlamento endamê meyaka bera hemû kurmancî Kurdî bialimin niha me kurmancî dest pê kir berê belkî duvre wê zazakî jî wê bê. ev ji bo bawerim ew Kurdên min ku di nava HDP dane û bi Kurdî baş nizanin perwerde ji bo wan e ya jî Tirk û Erebên ku di nav HDP de hene dixwazin ew jî hene gelek hene hevalê wan heye mesela Filiz Kerestecioğlu jî li nav wan de ye pir hene pir hemû vekîlê me dixwazin vekîlê ku zimanê dayîka wan ne Kurdî ye ew jî dixwazin Kurdî bialimin valla niha kî tê bîra min ama Filiz nav wan de ye Rıdvan Turan li nav wan de ye Alî Kenanoğlu li nav wan ya ev ê parlamenter meyaka jî hene endamê meyaka gelek hene ne tenê Kurdin li nav wan de Pervîn xanim jî divê beşdar em ê dersa perwerdehiyê me ê Hevserokê wê taybetî bibe çünkü wextê me ne hilqas gelek ji bo wilo niha mamostekî ji bo me her du Hevserok me ayarlamış kiriye ve
ders bidê me hevdû. Mala ve an part. Em ê online bikin niha. û carna wextê ev pandemî vekê bê vekirin dûvra em karin partiyê jî dewam bikin. Başa zor spas dikim Birêz Mîthat Sancar. Ez ji were spas dikim gelek silav û rêz. Hevserokê Giştî HDP şükran bêjim. Ji ber ku bi erebe Erê zimanê dayîke me Erebî ye. Belê ez jî dibêjim şükran ji bo te. ez jî ji were dibêjim spas. Gelek spas maliyava. Hevîdar HDP û partiyên din ên Kurdî di nava vê kampanyayê de ve kampanyayê bimeşînin hatta 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî ev kampanya çi online be û çi jî fizîkî be ve berdewam bike piştî ku îmze hatin berhevkirin ev îmze ve ji parlamentoya Tirkiyeyê re ji wezareta Perwerdehiyê re ji hikûmetê re serokkomariyê re û belkî nusxeyekî wê jî ji bo sazî dezgehên qeda navneteweyî beşandin.